Niha em xwe bidine naskirinê. Navê min Muhammed Sahib e. Ez ji Mûşê, ji Hêrgê tê, kurê Hecî Xalitê birayê Bekir Axa me, Hecî Xalitê Elê Ahmedê Eylo. Em esasen Redikî ne. Eylo hinek dibên kurê Hesê ye. Min sehekiriye ji bavê xwe gotiye kurê min heye. Apekî min jî got na navê bavê wî Hesê bûye. Di wir de parîqî mileqe dimîne. Eyloyê Hesê em bêjin. Eyloyê Hesê kurê Hecî Îsmaîl e. Hecî Îsmaîl kurê Hecî Îbrahîm e. Hecî Îbrahîm kurê Hecî Elî ye. Hecî Elî kurê Hacî Cibir e. Navê birakî Hacî Cibir jî Bekir bûye. Ji ber wê ya ji me re dibên Bekirî jî. Esasen eleqa me û Bekiriyê bi hev tune. Çima ji me re dibên Redikî? Ger em açıqlama wê bînin. Niha mîrê Mewrana pir mîrekî zulumkar bûye, pir heqaretçî bûye. Dawa metekî me kiriye. Meta me jî dilî wî neketiye kurê wî. Meta me çiye qirşa kurê xwe şandiye pêşiya meta me. Veya kurê wî Bilgî dîşinda hatiye pêşiya meta me. Meta me jî lê xistiye kurê wî xeniqandiye. Ku kurê wî xeniqandiye tabî mîrê Mewlana hukimdar kurê wî hatiye xeniqandinê. Zane ku kurê wî çe dora êla me, eşîra me. Ê wî çaxê 40 hev cengewarê xwe şandiye, gotiye hûn ê herin we kurê min dî, dî, we nedî ew ê êla Dewrêşa, ew ê êla Seîda hûn ê yox bikin, canlî di wir de nehêlin, lêxin werin. Evan Pêşiyê me jî Xwedê rehma xwe lê kin, mekanê wan cennet be. Tabî vî îşî rind sêzmiş kirine, rind zanin ku canlî di wir de namîne. Mîrê Mewlana ji xwe zate zulmkar bî meriv bîye. Ji ber wê ji hev re dibêjin yaw en îsî em pê nikarin. Herek me cengewarekî biwe here mala xwe Em wî cengewarê xwe bikujin û derkevine orta meydana êlê. Parola me ew e, Olo me ê xwe red kir, olo min jî red kir, yanî redikayî ew ê şevê wî 40 cengewarî dikujin, derdikevine meydanê, diwên min red kir, ew jî diwên min red kir, ji ser wê ya malê xwe bar dikin, tabî kî wî çaxî xalî û xalîçe kulav bûne, palaz bûne, fena ala mobîlya û Efendim qoltuq taximî çek ya gibîler tune bîye. Malê xwe bar dikin ew ê şevê wî çaxê jî wê derê derbazî yalê Azerbaycanê îşte ji ber mîrê Mewlana direvin derdikevine Qeredaxê Yaylasiyê dikevine wan gundê dora Rewanê. Yanî Redkan jî ji me de ji wêr de hatiye. Loma navê me bîye Redkî. Esselamun aleykum. Na hine însanê me yê nezan dibê na em Bekirî ne. Aslında tamam Bekirî jî însan in ama em ji wan re jî xerab nabêjin. Yalnız em redikî ne. Em ji Cizîrê ji ber zulma mîrê Mewrana me bar kiriye em çûne derketine Rewanê, Qeredax Yaylasî, Qeredax Yaylasî Elegez, 85,000 dolum tapiya rehmetiyê kalkê me yê Eylaz Axa ye. Me li wê derê ji filara hiştiye em ku bisulman in, me tivinga xwe nezvirandiye dînê xwe, mala kalkê şewa Şewayê Hecî Qaso 400 heb devê wan hebûye, Nîgal û Gazî Gulî Cewar Axa kiriye, Elî Eşref Begê kiriye, gotiye hûn 20 gundê we hene, 40 gundê we hene, hûn ne vêrgiyê didin, ne esker didin. Barî îro Tirkiye, Rusya savaşa wan heye, hûn jî bi deva cepxanê bişkîne cephe. Elî Eşref Begî gotiye, Ez Îslam im, ez Mihemedî me, ez tu carî berê tivinga xwe nadime Îslamê, ez binê bayraqa te da me, ji te re jî xayîniyê nakim, ez ê ji nava te derkevim, Xwedê mekanê wî cennet bike. Eva mala kalkê Şewa jî ana li Baxiliyê ne. Ê tabî di wan de ew jî tûntewes bûne, di wan de jî wisa kesî di şopa kalkê xwe de here tune. A ew jî tabî îşler acisiye. Parikî neyarê irkê xwe ne ez wî jî beyan bikim li vê derê. A Xwedê rehma xwe li kalkê şewab bike, kalkê şewab mêrekî hêja bûye. Niha piştî wî jî sê bav hene. Qas, New, Îbrahîm her sê bira ne. Qas Kalkê mala Bello ya mana ku dibên mala Bello mala Şebab Axa, Îbrahîm kalkê mala Elî Axa ye, New jî kalkê mala Newê ye, sê qiç ji hev qetiyane. Tabî kî mezin bûne ana ji vana Şolikî, îşte Ele Sorî, Kumikî, evana tev ji Redika qetiyane, ewana jî eqrebayê me ne û qewmê me ne, pizmamê me ne. Yalniz Îlika eleqa me û Bekiriyê, evan Bekiriyê me yê Ercîşê, vanê me yê dora Silîva, eqrebatî, baxiya me tune. Anegorî secera ku di kalkê me de maye, me çiqas secerê de daye teqîb kirinê, temamê ulm, ulefa di me de derketine, daîma kalkê me li qarşî zulmê, heqaretê sekinîne. Û eva ana tê bîra min, ez selam û hurmetê xwe ji we re dibêjim, bi xatirê we, Esselamun Aleykum.